Ji destpêka şoreşa Sûrî neşteciyên Herêma Kurdî krîza birîna elektrîkê pir astengiyê di jiyana wan pêk anîye. Gopiraniya bajarên Kurdî di rojane nêzî 4 mijmêra bi tenê elektrîk tê de heye û ev yekbandora wê ya nîgatîv bi ser neşteciyên vê herêmê di hemû warên jiyana wan pêk anîye. û ji aliyê xwe virêberiya Xweserîberî 4 meha dest bi projeya peydakirina elektrîkê ji bajarê Dirbêsiyê kir. Lê tavê rojê hîn krîza elektrîkê li Dirbêsiyê nihatî çareserkirin. ريفابريه نظام اشتراكات نما وافقاندن بالنسبه لدربيسيه الباجار نما وافقاندن قواطع شكر واشتراكات الجموان شيبو او جنايه يعني متقطعه فاذا جارد عالمي فقر يا اما مولداتا يا اما ود تاريه يعني حكومتي يعني شبكيه يعني تنا بالمقابل يعني جينا مؤسسات كهرباء بلد بانه كهرباء هي متوفر بكميات ايش بري بيتر بقلك يعني جبري ثوريجي بيتر بس نادن غايات متهنه من بو فاتوره على مبادره نهر وش خوان هاجي الوقت المصارفي زراعي وقت دوائره براء زمش كهرباء خوازن Komîtên li ser vê projeyê kar dikin dest bi belavkirina otomatîk û alavên projeya peydakirina elektrîkê li hemû taxên Dirbêsiyê kirin. Got li taxên Rojhilatî bajar belavkirina van alava bi dawî kirin. Lê hîn li taxên Rojavayî bajar û bazara Dirbêsiyê wan bi dawî nekirinin û ev proje wê 6 amper bi her malî hemberî 10,500 lêreyê Sûrî dimehê de. قواطع نزيكا أبهد وي قواطع دانينة على أساس إنه كهرباء بنظمينة ساعات شهر حياة الزور كهرباء السوكي تراب أسبوعين روكش مرتين أو رجاجي يعني ساعات كتيرين ني ساعات ترن وني ساعات هي يعني بهدلة وضع شبه باكو كان الشغلين مزبك كهرباء ما از لمباكش خرداتي مناظم يعني كهرباء وحتى موتور اشتراكي جانا نما على أساس قواطع بين كسما موتور شاركينه Neşteciyên taxên got bi karanîna ev projelê dest pê kiriye, xuyanê kirin got ew nikarin piraniya alavên malê li ser vê elektrîka ji wan re tê pêşkêşkirin vêxînin û daxwazkirin ji komîteyên li ser vê projeyê kar dikin, got çareseriyekê ji pîrskirêkê wan bivînin. زراعي يعني دبي وقتها مواسمها بالاخص يعني ناوي شغل استهلاكات بترقبه نامي بدربك يعني سكنه وأباجي بيلاقي زراعي مولدات جير لازم ومحركاتي مزن واوجي زحمه جبل بفيولا مضبوط تنيه محروقاتي مزبوط بشكل عام يعني وقت مازوت وقت زيت وقت تنيه وقطعجي تنيه Welatiyên Dirbêsiyê ev sê sal di krîza birîna elektrîkê derbas dibin û tê zanî gorêberiya Xweserî dest vê projeyê kirî bi armanca got vê krîzê çareser bikin. Lê pirsa giring gelo wê ev proje di rojê di çend demijmêra elektrîkê ji welatiyan peyda bike û gelo wê dikar bi elektrîka got hemû alavên malê vêxînî pêşkêş bike. Saedû Nisîno Orient News Dirbêsiyê.